Heşda Şe'bî gefa diketin bêjît rewşa dahatiya Iraqê di gelek xirabtir û nediyartir bîtin. Di navberekê de ku hêşta aliyên çarçoveya hemahengiya Şîe û aliyên Tevgera Sedr negihiştine rêkeftinekê li ser diyarkirina heykelê hikûmeta dahatiya Iraqê ka dê tewafuqî bîtin yan jî piranî bîtin. Di navberê de aliyên Kurdistanî Partî û Yeketî mijûlî nîqaş û guftûgûyan e li ser diyarkirina namzetekî bo postê Serokkomarê Iraqê. Heta sîh rojan li ber dest in bo yek alîkirin yan jî diyarbûna Serokkomarê Iraqê ka dê kî be. Lê di nava aliyan de tenê heta şeş rojan mane diyar bikin ka kî kandîd e ji bo postê Serokkomar. Ji vir û şûnda peywendiyên Hewlêr û Bexdayê ber bi kîjan arasteyî ne? Hikûmeta dahatî ji dayik dibe di nava dinyayeke qeyranan de, hêşta kêşeyên budce û mûçeyê û cêbecênekirina madeya 140, bi giştî navçeyên nakokî li ser ev mijar e, mijara pêşmerge, ev e hemû helawîstî ne di navbera Hewlêr û Bexdayê bi neçareserkirî mane. Lewma dixwazim li ser van mijaran û hin pirsên dî ji Hindirîn Lezgîn endamê pêştirê Perlemanê Iraqê bipirsim. Hindirîn gelek bi xêr hatiye Kurdistan 24. Dikarî pêşbînî bike di nava van her du aliyên ku her yekê çeperek girtî hikûmeta dahatî dê ya çawa bît? Piranî yan tewafuqî? Belê, rêz û silav bo te Îman û hemî bînerêt me yê xweş divî û rêz û silav K 24. Bi rastî ev e şên bêjîn tiştekê nî yan prosekê niye hêtin bo pêkhînana kabîna hikûmeta Iraqî ew jî eva nûke teyarê Sadrî dawa jê diketin ewa hikûmeteka exlebiyê ye. Ev hemî kêşe û girifte evê dihêne pêş hemî ez dibînim tirseke ji layenê dî ku dibînin ev vî şêweyê heker hikûmet bête pêkînan îhtîmal e tesîrê li mesalihê wana bikin. Heta nûke me dît proseyê hilbijartina serokatiya perlemanî bi rê ve çû bi şêweyekê yasayî bi şêweyekê gelekê destûrî li dîv peyrewê navxwe peyrewê navxwe yê Perlemanê Iraqê her çende hinde layen nîgeran in û heta nûke danûstandin berdewam in wekî me gulê dibî çi ragihandina erebî ku hindek wefd hene çend dewrê wesatetê yê navbeyniyê navbeyna teyarê Sedrê û îtarê tensîqî de dikin lê heta nûke negeştîne. Iraqî ne yan ji derve Iraqê hatine? Diyar bû berî du roja hindek ji derveyê Iraqê hatibûn bes wesateta wan yan navbijêniya wan sernegir zivrî neve belê ev rûke jî hindek layenê dî her yê pêkhatê Şîe yê muhawelê dikin yê hewl den ku van her du layena nêzîkê yek bikin û bîr û boçûnê wan bigihîne yek heta hedekî bes hêşta çi diyar nebûye bes Eva cenabê te îşaret pê dayit nav miqedîma xwe de. Bi rastî ew evrûke me gulê bû. Ew cihê daxê bû ku hindek layen yê dengê xwe bilind dikin û dibêjin dê ev proseye netîceyê wê bîte xîn û dê netîceyê wê bîte nexweşî li ser hawlatiyêt Iraqî û dê vegerîte ve ev nexweşiye bi wan kesa jî ev ê mihawele kirîn ku mala şîî ji nafêk biben. Ez dibêjime wana kesê mihawele nekiriye nakokiyê an mala şîî jêk veket yan şîqaqê bêxtê. Ev e. Di roja yekem a perleman da bû. Lê di roja yekem a perleman ya rûniştina wan Hem Şîe hem jî Kurd parçebûna wan di vê derê de xuya bû. Tu çaverê dikî ev parçebûna berdewam bît heta pêkînana hikûmetê yan jî mumkin e li derekî dîsa hem Kurd hem Şîe bigihine hev? Tu zanî Îman Xan bêt em ji bîr nekeyn em eger li dîv yasa û li dîv distûrê Iraqê biçîn me wextê diyarkiriyê diheyn. Piştî prosê hilbijartina serokatiya perlemanî û layenekî ku xwe diyar kirî ku kutla mezin e di nav perlemanî de 15 roj me yê teyîn heta 25 heyvê ku diyarkirina serokê komarê ya piştî hingê prosa diyarkirina serokê kabînê ya pêkînana kabînê. Heger me divêtin prose proseka yasayî bît û proseka destûrî bît û Çi têkelî yan çi fişar yan çi şik û guman ser vê prosê nebin, vêt em pêgîr bîn. Bi yasa Iraqî û bi destûrê Iraqî û peyrewê naxwe û yasa perlemanê Iraqê. Baş e, tu çaverê dikey navbera Partî û Yeketî çi lê bihêt bi taybetî li ser postê Serokkomarê Iraqê, postê parêzgarê Kerkûkê? Partî û Yeketî her du layenê serekî yê Kurdistanî ne di prosa siyasiya Iraqî de. Eva hatiye kirin roja herbijartina perlemanî Bi rastî ne ya çaverêkirî bû iş biraderê têketî nîştîmanî Kurdistan bes pa eve ez bêjme te ne cara êkê ye ku eve tête kirin îştîhadeke wana kir îştîhada wana xelet bû teb'en bes ne cara ewlî eve û dikine ege bîra cenabê te û bînêrê dixweştî vê bêtin heta dengdan li ser serokê herêmê jî di perlemanê Kurdistanê de her eve hate kirin. Em qenewat û kenalê danûstandinê û yê têgihiştinê digel nabirîn. Em şirîkê têkîn, em birayê têkîn, em Kurdistanî ne, me vêt me nevêt, em dê li dîv berjewendiya xelkê xwe bîn û miletê xwe bîn. Qenewatê danûstandinê û lêk têgihiştinê vêt nehêne birîn. Ez bawer dikim eve Nabîte sebebê hindê ku tifaqîye yên dirêj Di van şert û mercan de di navbera tehdîdan ji wan aliyên nerazî ji derencamên hilbijartinan ku xidanên çek û hêz û desthilatê jî ne, reh û rîşalên xwe birîne nava hemû dezgehên hikûmî serbaziyên Iraqê. Mumkin e hikûmet bikaribît ji dayik bibîtin? Belê gelek mumkîn e eger her ew laye nebûn wextê hilbijartina serokê perlemanî berî du roja nerazî bes pa ser hindê ra çikî prose proseka yasayî bû proseka distûrî bû prosek bû ku di hemî perlemanê dinyayê de vî şêweyî bi rê ve çîtin ser girt û bi rê ve çû ewana heqê hey te'nê bi xwe teqdîm ken li mehkema îtîhadî heqekê distûrî ye bila bi xwe te'na xwe teqdîm ken û mehkema îtîhadê vî babetî êkla ket. Bes zimanê sîlahê û zemanê zextê û zemanê fişarê, heke wana mesleheta dewletê vêt û mesleheta xelkê xwe vêtin, ew zemane û ew wexte ez dibêjim çû. Heta dewletê yê eqlîmî jî yê dewrûber jî ez dibêjim ev ê ew pişta xwe pê gerim dikin ji dewletê têkem bûne ku pîrozbahî serokê perlemanî kiriye ku prosa Kewate madem ev bîne û berde ev hat û hewareya çi ye eger piştevaniyê wan yê sereke piştgîriya desteya serokatiya perleman û pîrozbahî lê kiriye ev zext û fişareyê çi ne mebest jê çi ye? Mihawele ye, mihawela fişarê ye, mihawela zextê ye ku ew tiştê wana vêtin ser bigirîtin. Çi wana, çi divêt? Hikûmeta exlebiyê wan nevêt, hikûmeta tewa hikûmeta exlebiyê nevêt, hikûmeta tewafiqî divêt, ewana divêtin desthilat her destê wana dabît, her yasa serwer nebît, her hikûmet hikûmeteka tebeî bîtin û her Xelkê Iraqê û xelkê dewleta federal baca van xeletiyê wan e. Hikûmeteke piranî bû Kurda baştir e yan tewafuqî? Hikûmet heke dewrê xwe yê hikûmî bibînî çi hikûmeta piranî bî çi hikûmeta tewafuqî bît Her du haleta de xelkê Iraqê hemî dê jê mistefîd bîtin. Eger ne hikûmeteka milîşyawî bîtin, ne hikûmeteka çekê bê molet bîtin, ne hikûmeteka tebeî bîtin, şêwê hikûmetê çi tewafuqî bîtin, çi exlebiye bîtin, xelk dê ya Bi her du awa peywendiyên Hewlêr û Bexdayê ber bi kîjan arasteyî ve ne çar salên dahatî? Peywendiyên Hevlêrê û Bexda li ser esasê çarçovê destûrî de bin û çarçovê yasayê de bin dê berev baştir bin û nûke jî ez cenabê hewe û me hemî ya dît berî çendê hemî layenê siyasî yê Iraqî bêjîn ku yê Bexda hemiya seredana Hevlêrê kiriye û hemiya seredana serê bilind kiriye û gel cenabê serokî rêniştîne xwarê û Û hemî tensîqek û hemî hawkariyek û hemî hewldanek bo prose ya siyasî ya Iraqî pêşve çûn cenabê serokî hemî îmkaniyatek û hemî hewlek daye ku ev prose ser bigirîtin û bi hawkariya Lê gelek cara û pêştir jî tecrûbeyek hebûn piştî sala 2003an bi diyarkirî em bêjin. Hemû alî hatine Hewlêrê, piştî wan a hevgirtî hîç rêkeftinek cêbecê nekiriye. Ew çawa? Îman em ser esasê em ser esasê inyeta baş teamulê digel muqabilê xwe dikin. Em eva çoy. Hesab nakeyn. Me ege em ser wê hindê hesab keyn vêt em teamulên gel gelek xelkî û gelek layena bibirîn bes em ya me li ser inyeta baş e li ser hindê ye. Madem ew hatin mubadere ji wan re bû ku ya başî bûn em hemî gava xwedanê hindê bûyne û ehlê hindê bûyne ku em proseya siyasî û berjewendiya xelkê xwe berî hemî tiştekî bêxîn. Tu sê sala li perleman bûyî. Em çaverê bikeyn di nava perleman de opozisyoneke bihêz hebî bi vî destûdarî yan na? Yan hemî hez dikin bibine hikûmet? Welayî hebûna opozisyoneka dirist û ya dewrê xwe yê opozisyonê bînîtin di nav perlemanî de eve tiştekî gelekî tenduristî ye. Ev edayê hikûmetê baştir lê diket, awatê di xelkî îhtîmale bi şêweyekî baştir bigehîne desthilatê. Bes ba eger dewrê xwe bibînîtin wekî muaraze. Baş e. Eger ji xwe muaraze bibîtin bo meslehet û berjewendiyê hizbî û tebeiyê na wila ez bawer nakem ser bigirî. Temam. Hindirîn Lezgîn Parlamanterê pêştirê Parlamanê Iraqê ji Partiya Demokrata Kurdistanê ji Dihokê her hebî dem baş. Gelek spas.